oyuncağı gibi geliyor bu. Wêne kişandin li gor hin kesan huner e û li gor hin kesan jî tinê karekî ji rêzê ye. Ji bo hin kesan jî kişandina wênan hevanîna asta aqil, dil û çav e. Wênekîş Birkan Çelik jî yek ji wan kesa ye ku bi aşk wênan dikêşe û çavê wî li gor dilê wî kî derê bixwaze wê derê belge dike. Vê carê jî riya Çelik ketiye aliyê girava Axtamarayê û bû mihvanê me. Fotoğraf ruhun Li gor min wênekişandin perwerdekirina giyan û çavan e. Di nav şaxên hunerê de tişta ku herî zêde çav û giyan perwerde dike wênekişandin e. Ev yek herdem di hişê min de bû. Ez ji geriyanê û dîtina cihê cuda hez dikim. Û bi vê yekê girêdayî ez tenê naxwazim di hiş û dilê xwe de bigirim û di heman demê de bi kişandina wêneyan arşîv dikim. Çelik ji bajarê Qersê ye û 44 salî ye. Ew li Qersê dermanzan e û dikana wî ya dermanfiroşiyê jî heye. Lê tevî vê yekê ew 30 sal e wênekêşiyê dike û bi taybet li bajarên Kurdan digere û wêneyên wan bajarên qedîm dikêşe. yani Kars. Qers, îdir, bazît û wan ev cih bihna şûnwarên dîrokî, bihna jîngeha xweş û bihna jiyanê jê tê. Em li vê derê di nav salekê de rastî 4 demsalan tên. Li gor min hin caran ew dibe 9 demsal jî. û di her demsalê de hûn dikarin wêneyên ji hevdû cuda bikişînin. Em vê cudahiyê herî baş dikarin bi wêneyan bidin nîşandan. Çelik dibêje ku ew dihan caran hatiye girava Axtamarayê û her carê jî rastî delaliyeke cuda hatiye û her carê jî hesteke cuda di wî da daya avakirin. Taş var. Li vê derê dîrokek heye, kevir heye, ked heye, xweza heye û yek ji golên herî xweşên Tirkiyê heye. Ez çima dibêjim gol? Bi rastî ev ne gol e, ev behr e. Yanî cihekî bi vî rengî di nav behra wanê de heye û ev her carê hestekî cuda di min de dide avakirin. Çelik dibêje ku wêne ji tiştê ku tu dibînî pêk tê. Lê tu çi dibînî û çawa dibînî ev destê te da ye. Bêguman çîroka her wêneyekê heye û zindî ye. Ev jî çîroka Çelik bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.